Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin ehlen ve sehlen. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam anayasa, dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê E'raf ayet 138. Di behsa çi de ye? Dema ku Allah Teala emrê Mûsa pêxember kir ku Benû Îsraîliya ji Misrê derxe, nîvekî şevê derxist bi şev û berê wan Allah Teala da behrê. Hezretî Mûsa her çiqa rêke din ji xwe re pîlan kiribû û wî rêkek zanîbû digot em ê xwe xilas kin ji Misrê derkevin, lê ji ber ku şev bû reş bû rêya xwe winda kirin, Allah Teala berê wan da rêya behrê. Hatine ber behrê ber serê sibehkî ku wilo fecrê lê xist û heta wilo Firewn jî ketibû pey wan da, Firewn û eskerê xwe. Firewn û eskerê xwe hatine ber Ku van Îsraîliya bigirin. Wê dî Ben Îsraîlî bi Mûsa pêxember de pitpit kirin, qelebalix kirin, bela xwe lê xistin, te berê me da vir û te em ji Misrê derxistin û hayê dî Firewn me bigire, wê bêtir îşkenceyên me bike, ji xwe îşkence li me dikir û ka hîna me çilo xwe xilas kin. Mûsa pêxember got, Kella, got ne wilo ye. Yanî xilasî heye. Inne me'ye Rabbî, got Rabbê min î bi min re ye, seyehdînî wê rê kêşanî min bike. Êdî Allah Teala emrê Mûsa pêxember kir got kopalê xwe li behrê bide. Kopalê xwe li behrê da, bi emr û fermana Allah Teala behr jev vebû, qelişî wek otobanê vebû. Dibe nîvê avê behrê wîya lî ba, nîvê vîya lî ba. Wilo li ser hev bilind bû. Her yekî weke çiyayê mezin av li ser hev bilind bû. Û Mûsa pêxember û qewmê xwe Ben Îsraîlî tê re derbas bûn bi selametî. Dibe şekala binê şekala wa jî ziwa yanî şil nebûbû. Allah Teala wilo ji wa re zip û ziwa kiribû. Dema ku Mûsa xilas bû û Ben Îsraîlî derbasî wî alî behrê bûn, Mûsa xwest ku kopalê xwe li behrê bide. Allah Teala emir kir goya Mûsa ku wilo bihêla, ew qewm wê di avê de zê wa xeniqênin. Û êdî Firewn û eskerê xwe jî hatin û derbas bûn ku em jî em ê derbasî wî alî bin. Hatine nîvê behrê û Allah Teala emir kir behr li wa giha hev. Ya mesela ma ev Firewn ne ehmeq a. Ya got ne ehmeq bana. Ney pîs û xirab bana. Ji xwe ewqa mucîze beriya hingî got beq û kulih û kêç û xwîn û tofan û xela û ew dîtibû ji xwe ji wan îbret nestandibû. A li vê dirê ya ma qeweta Mûsa û qeweta wa însana nîne got wê behrê jev vekin. Wê behra mezin, behra sor je vekin. Ya bila bigotane heyra zê ji Rebbê Mûsa re ew Rebbê got ev ew Allahê got ev behr ji wa re qilişandiye ka zê ji teslîm bibim. Teslîm nebû. Li eksa xwe dewam kir û got zê kema pey wa de zê wa xilas kim. Allah Teala behr li wa gihande hev. Êdî di behsa wê de Rebbê alemê dibê çi? Dibê we cawezna bî benî Îsraîl el behra. Divê me zarwê Îsraîl me derbasî behrê kirin. Me wan derbasî wî alî behrê kir. Feetew Dayî dî mezela ev Ben Îsraîlî jî miletekî zehf nankor e. Zêde zêde pîs e. Ya ev qa mucîze ji destê Mûsa dîtin. Piştî wê qa koletiyê, wê qa zulm û bindestiyê re Hazretî Mûsa ewqa mucîze nîşanî wan kirin. Û Allah Teala nîmetê xwe li wan kir, behr ji wan re qelişand bi selametî derbas bûn. Û ji ber çavê wan ve Firewn û eskerê wî di behrê de xeniqand jî. Hê jî cehaleta wan. Bêaqiliya wa hin ji wan e çi ya. Dibe êdî feetew hatin ela qewmin hatin bi ser qewmekî de wextê ku behrê derbas kirin êdî derbas bûn. Di ber qewmekî re derbas bûn ela qewmin ku ye'kufûne ela asnamin. Ew qewm ji xwe re hinek pût û heykel çêkiribûn. Ela asnamin lehum Hinek senemê wa pûtê wan hebûn, ji xwe re li ser wa pûta disekinîn, pîrozbahî dane wa pût û senema û ji wan re taat û îbadet dikirin. Lê êdî ev Ben Îsraîlî çi gotin? Qalû, gotin ku ya Mûsa, îc'el lena îlahen. Got îlahekî me jî bigerêne, îlahekî me jî çêke, kema lehum alîhatun bê çawa îlah nava hene bi kevire. Bi pûta, bi heykela yanî got ka di şerîeta me de got ka tu jî tiştekî wilo çê bike em ji vî heykelî re em îbadet bikin ji bo ku bêhtir em xwe nêzîkî Allah Teala bikin. Yanî ne ku înkara Allah Teala bi yek car înkara Allah Teala kirin na yanî baweriya we bi Allah Teala hebû. Lê wa digot em halo ji vî kevirî re hurmetê û secdê û îbadet bikin em ê xwe nêzîkî Allah Teala bikin. Belê. Ev pîsîtiya we û bêaqiliya we û cehaleta we ya herî dawî û bê çiqasî pêşketiye dê nîşandan. Qala Mûsa ji wan re got, Innekum qewmun techelûn. Got wên qewmekî cahil û nezan in. Win azameta Allah Teala û qudreta Allah Teala win nizanin. Yanî Allah Teala bê çiqa layîqa ku me wî pak û paqij bidêrê win vê nizanin. Yanî Allah Teala ne layîqê vî tiştê halo ya ku bê ka Em ê xwe bi pûtekî, bi heykelekî em ê xwe gihêne wî. Ne layiqê wilo ye. Hûn rabin nankoriya Rabbê xwe bikin. Hûn zaf cahil in. İnne haulai muhakkak avana muteberrun ma hum fihi. Ev qewmê henê ku hûn dibînin îbadet ji pûtan re dikin û nê mêzênin. Ku avana Çûne hilakê. Ew tiştê ku tê de ne wê herê hilakê. Ew û tevlî wan tişta ew ê herine hilakê. Inne haulai muteberrun ma hum fîhî. Tişta ku ew we tê de ne, ew bîr û baweriya ku tê de ne û ji xwe re heykel û ew çêkirina wavana wê hene hilakê di wî tiştê ku tê de ne. Ew dînê wa bîr û baweriya wa ya batil ku îbadetê senema dikin, avane wê tê de hene hilakê. Wa batilun ma kanu ye'melun. Ev emelê wa yê ku dikin emelekî pûç û beredayî ya, ê batil a. Lewra îbadetê tiştekî wilo dikin ku ne layîq e, ne musteheqê îbadetî ye. Elhamdülillah. Demê zine. Ma qey van Ben İsrail'e yek car yani haşa inkara Allah Teala kiribûn. Na. Baweriya we Allah Teala hebû. Baweriya we hebû ku wî Allahî behr ji wa re qelişan û wa xilas kir. Lê ji cehaletî ku Allah Teala baş nas nekiribûn Heqê Allah Teala çi ye? Heqê Allah Teala di îbadetê de ku kesî nekine şirîk. Bi xwe bi wan wasîtê îbadetê ku Allah Teala ji wa dixwaze û xwe bi wana xwe bigihênin Allah Teala. Li cem xwe xwe bi tiştekî dî hûn bi hemê xwe gihênin ev cehalet e. Teyî em werin li ser roja xwe ya îro Medeq, ev însanê vî zemanî jî eynî wilo ne. Ewila ewila van kafira fila û yehûdiya a ji rê derketî bûn. Laîqliq û ilmanî û demokrasî û komunîzm û sosyalîzm xwe pê girtin. Ev sedsala miletê me ê tirka û ereba van dewtê Rojhilata Navîn ew jî bi çava Ewropayê ketin partîne weke wan Ê siyasiyê layîqê demokrat, komunîst, sosyalîst ji anîne nav xwe. Ya ku bê Ewropa a pêşketiye bi sin'et de pêş ketina. Ê ka em jî em ê xwe weke wa lêkin. Em jî em ê qanûn û nîzamê wan êne nav xwe, heramî û çeqaliyê wa, genîtî û fehşatiyê wa êne nav xwe, qey îdî em jî em ê bine xwedî sin'et. Qanûna Allah Teala, şerîeta Allah Teala ev anayasa Quranê ji nav xwe rakirin. Bê çilo partîne wa ya taxûtîtiyê, layîq û demokrasiyê hebûn, çûn anîne nav xwe. Ev sala bê çawa wan îlahekî xwe yî sixte û batil çêkiribû, vana jî xwe bi wê girt. Ewil Tirka û Ereba peyna herî dawî kurmancê me jî 50-60 sal in got ka em jî em ê weke Tirk û Ereba em ê partiyeke xwe ya siyasî layîq demokrat komûnîst sosyalîst em ê çêkin. Dijî qanûna Teala em ê partîna çêkin. Em ê bûlo heq û mafê xwe yê kurdîtiya em ê bi dest êxin. Got ev zulm û neheqiya ku li Kurda tê kirin û rast e. Em ê bi çilo ser xwe rakin li gorî baweriya wan e. Divê em jî em ê partiyeke xwe ya siyasî ya layîq demokrat komûnîst sosyalîst em ê ji xwe re çêkin xwe li pey wê em ê li pey wê helin em ê heq û mafê xwe yênin. Ya ev cehalet e. Yanî qanûna Allah Teala di nav me de ye. Em dev ji vê qanûnê berdin, em jî herin weke van Ewropayê, kafirê Ewropayê, Amerîka û Îsraîlê, komûnîsta Rûsya û Çînê, em herin qanûn û nîzamê wan bêne nav xwe. Ma ev ne cehalet e, ev ne ehmeqîtî ye. Hêza Mûsa pêxember ji wan re got, got înnekum qewmun techelûn. Hûn qewmekî cahil û nezan in. Ew tiştê ku ew e tê dina, Wê herê hilakê û ew sinetê wan got batil a. Hayîdî Eva ev sal e ji bo ku xwe qanûnê kafira girtina mezina ma neçûne hilakê. Ev sal e ji bo ku xwe qanûnê kafira girtina xwe bi qanûnê Ewropayê, layîqliqa we, elmaniya we, demokrasiya we, komûnîzmiya we xwe girtin. Her fehşatî û çepalî û pîsîtiyê we, urf û adetê we yê dijî îslamê ê fehş û çepal anîne nav xwe. Ji ticareta wan bigirin, ji zewaca we bigirin, ji cil û bergê we, ji xwarin û vexwarina we, ji hemû tiştî. Hemû tiştê kafira anîne nav xwe. Divê qey em ê wilo bi de pêş bikevin û heq û mafê xwe em ê bi dest bixîn. Ev cehalet e. Qala êdî Mûsa ji wan re got, Ez niha dersê dibêjim bila dersa me biqedê peyra em ê înşallah mêvanan bigirin. Qusirê nemêzin. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Mûsa got ev kesê ku vî tiştî dikin wê tê de hene hilakê. Ev tiştekî batil e. Avayê eyn em jî wilo ye ji wextê ku me ev qanûnê kafira partiyê wan anîne nav xwe em çûne hilakê. Bela musîbet û herb û ezab ji ser me Allah Teala qut nekiriye. Wê hê jî dewam kir. Eger ku em dev ji van qanûnê kafira bernedin, em ji binê NATO, Amerîka û Îsraîl û bin qanûnê wan dernekevin wê hê belayên meztir êne serê me. Qala, Mûsa ji wan re got, Exeyrallahi ebgîkum îlahen, Ma qey ji xeyrî Allah Teala ez îlahekî wey din bigirim? Yanî ji xeyrî Allah Teala ez îlahine din ji we re bigirim, daxwaz bikim. Yaw îlahê we Allah e. Ji Allah Teala pê ve kesî nekine îlahê xwe. Yane zafê însana ji Allah Teala pê ve hinek kesê din serok û mezinê va partiyê xwe yê siyasiyê taxût dikine îlahê xwe. Îlahtî çi bûye ku qanûna çêdikin? Ê îro kî ser serê însana qanûna çêdike? Ev qan ev partiyê wê siyasî û orgut û partî û dewletê wê siyasî ê layîq demokrat komûnîst sosyalîst qanûna çêdikin. Di parlamentoyê xwe de di meclisê xwe de qanûna çêdikin. Eva hûn wa dikine îlahê xwe. Evana xwe ser serê însanan dikine îlah. Milet îlahtiya wan qebûl dike. Milet îlahtiya wan qebûl dike. Yaw ji xeyrî Allah Teala çawa hûn îlahne din daxwaz dikin? Mûsa pêxember ji wan re got, Yaw ma qey ji xeyrî Allah Teala ez harim îlahne wey din bigirim. Ez îlahne din ji we re daxwaz bikim. Exeyrallahi ebgîkum îlahen hal û hal ve huve fazzalekum alel alemîn. Allah Teala hûn li ser alemê ne girtina yanî wextê wî însanî Di însanî wî zemanî de Allah Teala Îsraîlî bi ser wan re girtibûn. Gelek nîmetê ku. Allah Teala nedabûne wan însanê dinê dane Ben Îsraîliya. Ev qencî li we kir. Hûn hê jî tevlî baqa nîmetê ku Allah Teala li we kiriye hûn ser însanê zemanê we re, ser însanê wî wextî re hûn girtina hê jî hûn radibin dev ji îlahtiya Allah Teala berdidin hûn diçin îlahne din ji xwe re digirin. Hûn dibê de ka bê çawa heykelê we pûtê we hene Ka îlahekî me jî wilo bigire. Û ya Muhammed behsa vê jî bike. Ve iz neceynakum. Û ey Îsraîlîno, ev fila ew Yehûdiyê ku nihat zemanê pêxember de ne, piştî pêxember re jî dibê bêne bîra xwe iz neceynakum min alî Firawna. Dema ku me we ji malbata Firewn, ji eskerê Firewn, ji ordiya Firewn me we xilas kir, evî Firewnî Evî taxûtî yesûmûnekum sû'el ezabî, ezabê herî pîs bi we da zewqkirin û tehmkirin. Ew ezabê pîs çi bû? Ew ezabê pîs ev bû. Yuqetîlûne ebnaakum zarwê wey kur, kurê we dikuştin, zarokê kur go çêdibûn dikuştin, we yestehyûne nîsaakum û pîrekê we jî sax dihiştin. Ha ev ezabê ha bi we dane tamkirin. We fî zalîkum ha di vê xilaskirinê de û di vî ezabî de belaun ev îmtîhaneyek e min rabbîkum ji cem Rabbê we azîmun. Erê eva ku we xilas kirî ev nîmetek e û eva ku ezab da we ev îşkence jî îmtîhanekek bû. Ev îmtîhaneke mezin e. Telefona me ket. Ha di vê xilaskirinê de nîmeteke mezin a heye ji cem Rebbê we û di vê îşkenca ku Firewn we dikir ev jî îmtîhaneke mezin e ji cem Rebbê we. Ev îmtîhane û nîmeteke mezin e. Efela tetteîzûn ya ma hê jî hûn we'z û şîreta nagirin. Hê jî hûn ders û îbret nagirin. Wecawezna we waadna Mûsa Selasîne leyleten. Me soz bi Mûsa re da piştî sih şevî. Me got sih rojî rojî bigire, roja sihî were çiyayê Tûr, Tûr û Sîna, çiyayê Sînayê, ez ê bi te re xeber bidim û ez ê Tewratê bidime te. We we'edna Mûsa. Me ji Mûsa re me soz da selasîne leyleten, sih şevî, sî. Deyîdî sih rojî ku rojî girt, tama devê wî nexweş bû. Ji ber rojiyê tama devê wî nexweş bû. Rabû îdî got ez yarime huzûra Allah Teala tama devê min nexweş e. Rabû sîwak li devê xwe da, deqene got tama devê min xweş bibe. Allah Teala got, Li cem Allah Teala Te'ma devê rojî girtî ew te'ma devê wî ku nexweş dibê li cem Allah Teala ji miskê xweştir e. Rabû emrê wî kir ku deh rojî dî jî rojî bigire. Neqana tevlî wê te'ma devê wî bêhna devê wî tevlî ji însan ku rojî digire û xwanê naxwê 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 te'ma dev nexweş dibê. Allah Teala xwest ku tevlî wê bêhna devê wî te'ma devê wî pê re xeber bidê. Îdî Wa etmamnaha bi eşrin me ew 30 roj me bi sih me bi deh dî jî temam kir ava fetemme mîqatu rabbîhî erbeîne leyleten we'dê Rabbê wî yê ku jê re soz dayî bû 40 şev. Aha 40 şev. Piştî 40 rojî 40 şevî êdî çû huzûra Allah Teala, çû çiyayê Sînayê, li wê dirê Allah Teala pê re xeber da û Tewrat dayê da. Dema ku Allah Teala Firewn bire hinakê, Allah Teala ji Mûsa re got, got êdî were ez ê kîtabekê bidime te, got wê kîtabê de Emr û fermanê ku îda zêl we bikim, hûn ê çi bikin, hûn ê çi nekin hemû di wir de ye. Erê di di heyva Zil Zilqeadê de rojî girt. Êdî piştî sih rojê Zilqeadê qediya, tema devê wî nexweş. Sîwak devê xwe da. Rabû Allah Teala emir kir got deh rojî dî jî ji Muharremê rojî bigira. Lewra Allah Teala jê re got got ma qey tu nizanî got tema devê însanê rojî girtî li cem Allah Teala ji miskê jî xweştir a. Ji bêhna miskê. Teyî di wextê ku Mûsa çû çiyayê Sînayê birayê xwe yê Harûn ew jî pêxember bû got tu şûna min de xelîfe be. Qal ve qale Mûsa li axîhî Harûna Mûsa ji birayê xwe yê Harûn re got Uxlufnî fî qewmî Di nav qewmê min de şûn min de bide bibe xelîfê min. Heta ez vegerim. Guhdarê wa ba. Ve aslih û qenciyê bike başiyê bike ve la tettebi sebîlel mufsidîn. Nede pey riya mufsida ê ku xirabiyê dikin. Nede pey riya wan a. Bibe xelîfê min di nav qewmê min de û îş û karê wa qenc û baş bike guhdarê wa ba. Bila ji rê dernekevin, tu tiştekî guneh û heramî û bêemriya Allah Teala nekin, wela tetebi' sebîlel mufsidîn û neba neda pey riya ê ku xerabiyê dikin, guneha dikin, ku neda pey riya wan e. Anê, ku neda pey wan. Naxwe însanê ku bêemriya Allah Teala bike ew mufsid in, mufsid. Yanî xirabiya mezin ew e ku tu li ser erda Allah Teala tu bêemriya wî bikî. Welemma caa Mûsa limîqatîna, Çi zemanê ku Mûsa hate wî wextê ku me jê re soz dabû me gotibû em ê bi te re şitexilin, xeber bidin. Hate wê derê, we kellemehu rabbuhu û Rabbê wî pê re xeber da. Bê wasîte, yanî Allah Teala dîrek bi pêxemberê xwe yî Mûsa re xeber da. Yanî deng, dengê Allah Teala ji her alî ve deng hatî da. Êdî keyfa Mûsa hat ku Allah bibînê. Eşqa wî hat ku Rebbê xwe bibînê. Qala, Mûsa got, Rebbî ey Rebbê min, erînî, xwe nîşanî min bike, enzur îleyka ez ji xwe li te mêzênim. Xwe nîşanî min bike. Haşa ne got baweriya wî bi Allah Teala nîne, yanî xwest. Îmam hû naxwazê Rebbê xwe bibînê. Qala, Len teranî, Allah Teala jê re got, tu min nabînî, qeweta te nîne tu min bibînî. Yanî binya însanî ji dîtina Allah Teala re ne mumkun ne museîd e. Bunya însanî nikarî Allah Teala bînê. Anê. Welakin inzur ilel cebelî. Lê belê ka li çiya mêzêne. Tu li çiya mêzêne. Fe in isteqerre mekanehu. Heger çiya di cihê xwe de sekinî, xwe li ber dîtina min girt, Fesewfe teranî tu jî karibê min bibînî. Felemma tecella rabbuhu çi zemanê got Rabbê wî xwe nîşanî çiyê kir yanî Allah Teala hinekî ji nûra xwe hinek nîşanî çiya kir. Hinekî ji nûra xwe şanî çiyê kir. Felemma tecella rabbuhu lilcebeli cealehu dekken ew çiya hûr hûr bû bi erdê ve pehn bû. Wa xerra Mûsa saîqen. Û Mûsa jî ket bi hiş, kete erdê. Yanî Allah Teala hinekî ji nûra xwe yanî weke ha bê telîka qilîçkê, nîvê telîka qilîçkê. Allah Teala ji nûra xwe şanî çiyê kir û ew çiya xwe li ber nûra Allah Teala xwe negirt. Ew çiya hûr û hêran bû. Bi erdê ve wilo fehn bû Û Mûsa jî got çiya mêzan xwe negirt bi hiş ket û kete erdê. Yanî felemma efaqa çi zemanê ku Mûsa bi ser hişê xwe ve hat qale got subhaneka ya Rabbî pak û paqijî ji te re bê em te pak û paqij dêrin ji her eyb û kêmayiyê. Tubtu îleyka ez tobe dikim bal te ve yanî careke dî Tişta ku te emrê min pê nekiribê ez ji te naxwazim. Wa ene ewwelul mu'minîn. Ez ewwilê ê ku îman aniya, ez ewwelê mu'mina ma. Ê ku ewwil îman aniya ez im. Wa ene ewwelul mu'minîn. Ê ku ewwil îman û bawerê bi azameta te û mezinatiya te anî ez im di vî zemanî de. Erê. Dersa me li vê derê bi dawî bû gelê temaşevana. Em ê weşanê bigirin û careke dî em ê vekin înşallah. Me di xêr û xweşiyê de, wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn, daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji Allahî re bin û Rebbê alemê.